Li sinûrê parêzgeha Duhokê çendîn pêkhate hene, ji wana Krîstiyan û Êzîdî û Ermen. Her ji ber vê çendê jî gelek taxên Duhokê bi navên wan pêkhateyan hatîne niyasîn. Wekî taxê birayetî yê taybet e bi Krîstiyanan û û li Duhokê bi taxê Krîstiyanan bi nav û deng e. Belê evro çûl bûye û bi tenê du malên Krîstiyanan tê de mayîne. Xalid Xewşû muxtarê taxê Krîstiyanan e, jiyê wî 63 sal in û hemû jiyê xwe li vî taxî derbas kiriye û behsî çawaniya çûlbûna wî diket. Xwedê mintiqa kevnewarekê Duhokê ev taxe gelekî kevne yanî hema esasê Duhokê hema ev mintiqe bû ev taxe bû. Ya xanî kevnin ev ê berê 100 200 salên ava kirî bi libna bi karî ta ê pa xanî jî kevin in. Yanî mirov jî neşê vê gavê di van xaniya de bijîn ê bê serober bûn gelek. Ya va xaniya kirin hez kirin cara kadî yanî va xaniya ji xwedana bikirin û cara kadî bi serober kirin ev ev ê bi libna hatîne ava kirin cara kadî bi libna çêkirin ev bi karî ta bi hêsîra sêvandê ta çêkin ji xwedana bila bikirin cara kadî bêne çêkirin bar bike taxê me dî cantirîn taxil dogê xiribt. Xwedê daxwaz dema ev taxe cara kadî hat ba çêkirin ve ev xanê te cara kadî wekê berê zivran ve ve berzanî ev çend sala min li vê jîn yanî pîra me têt em biçîk bûn wexta va kolana em çûn ev pîra jîn kêt va mala xir êvariya ber dergeh rêniştin û sohbeta û ew dî bû gelek xweş bû yanî sabra me gelek tan. Û nûke nemaye wekî Ne walla nûke ne bi Xwedê nûke nemaye vê gave ez wî taxê westa çim wî kolanê çim. Seke me xwe xirêt heriptîne xirabîne yanî bîra min têt xudanê to êkî kes min niyasî. Rêveberê şûnewar û keleporan li Duhokê Buvar Mîdya dibêjît, Taxê birayetî zûnekê keleporî ye. Bizavên me bi wê çendê ne li ser şêwazê kevin nûjen bikeyneve, lê kêşeyên aborî asteng.